Meselê miletî me û hîwar kuk sifir e. Naka hiro ey mewadî mewadî îctimaî ye, mewadî dînî ye. Hiro ciwan xeya xilas tişkî terh dike. Diyanî mesîhî ye wala încîl wala çi ye. Vê re hîwar ke bi kil edeb û îhtiram. Ge te dibe çi nebû te mekene xeya vê re dermekev. Ge seqafetê te ew de heye de ew de de dînî mesîhî de heye. Bu ciwan re derkev mulahazê xwe ewil de neqdî xwe bike der bike. Vê şorenê de kî mutexelif, vonê nezan, vonê xeber yani çi til üslûbe ve çi til seqafet e. Seqafet yani cem zêde yani ew üslûbî hewar cem zêde sıfır yani. Yani insan ey insan mewduh tarih dike dikeni derkeve bi kul edeb û ihtiram. Gite ey mewduh de gite ne mutemakin malumatê te tune ne. Xwe ne xwe mebe mecele vê re mexelet waran kî wê şorinê tohonkî ye û tohonkî ye ev çi şorin e? Mêrikî bi te re dibê xilas ez vê çitî ey seqafet kê xeyo neşir dikim ez zî cema mewadî ke. Vê re hêwir ke tu nizanî hêwir kê ser der meke. Vê stûbî wî kevin wî yonkî bi kurmancî dibê stûbî hêlik ne der mekevin yanî ev te re dibê miletî me çikê miletî me rind û der e dilpok e însanin ekê gotî Cem gendo ew însaniyeti mekine. Bes çişkê mişkilî gendo hîwar dero xê nexevde dîşînin. Ey mewadî be hiro ey însan ey mewadî be ey layfkî xwe be ey gestek xwe be xwe bi kil bi kil edeb îhtiram vê re derkev. Bi seqafet vê re derkev. Bi mêjî vê re derkev. Yanê çap û rast zen dikin. Yek heye ne jî tim îslametê fehm dike. Ne ji mesîhê fehm dike wer bê ciwan tonkî ye ciwan tonkî ye li ciwan dibe xeya cem min tişk tonkî ye bernamejê min tonkî ye derkev. Çi munaqeşe te ye min re hîwar ke. Wextê ciyom te re bi kil edeb îhtiram den dike, bi kil waî den dike û ciwan însanekî raqî ye, bi kesî re nexeletê. Însanekî raqî ye, însanekî mutewadi e. Kê biyê derdixe. Însanî ak dibê însanî zonê denke, nizanê denke giyo gisto derdixe. Yê bê mane gerek mero anu vê şexsê îhtiram kê. Heta ku ne meselen tu ne mesîhî wele tu ne kî ye. Lan însanekî raqî ye, mutewadi e û giyo îhtiram dike. Min nedara min mişkilê û mişkilê hîwarê cem e mişkilok pir zeîf e yanî. Her yekê du şirxuriz denkê were bi con tonkî tonkî ye. Der xes gende dibe xeyo ê me ez dînî mesîhî neşir dikim, ez încîlonkî dikim. Çi neqdî te ye bi kil edeb îhtiram vê re bido bisîn. Yanî çira te vê şorin şorokê vir tînê û şorokê vir tînê te ti mewdûa kî muteşebik dikê, mewdûa ti jê fehm nabê te dibê çi. Yanî bi xwe con ji te fehm nake Ji te fehm nake te dibê çi tî vê re derketî xêr ne tu şorokê vir tînê. Tu şorokê vir tînê tu mewda û giror te hev dixe. Yani însan ne te re dibê însan gerekê derkeve nixtokê were ser ewkê ser mewduakê gerek tu di wê mecalî de çikê mutemekin bê. Ey çi dibê? Ser mewdî îctimaîyê bê, mewdî siyasîyê, mewdî dînîyê dero de Noka mesela rûyeke bi te re derkevim. Ey însanekî siyasî wala ey însanekî ser dîn dero gerek çîşkênê ez di wê mecalî de çikê mutemekin heta bi te re hêwir kim. Lê wexta çap û rast dizanim ez tên bim ciwan tonkî û ciwan tonkî ciwan tonkî yanê yanê hev çi yanê. Yanê bêmane bêmane te vir de yanê te ew kirê. Te încoz kir lê te meselen te vir de yanê te yanê te bi gêndikê nî. Ev mişkilê me jî mişkilok pir e wela lazim yanê ez mêj dolê vî te mutebaa dikim. Yanê ez dixwazim însan kî yanê onkî bi zonebîn bi bi stûnkê roqî were onkî bi cûran derê hêwirkî xeyo Mesela min di vê ayetê de çi fehm nekir xeyo. Manase manase be eş te re şerh ke ciwan. Eş te re bê xeyo mesele honkî honkî ye. Ê mesela hîn tu bi xwe dînî mesîhî re nizanî tu tî hicûmê dikê û tu dînî dînî îslamiyetê te re fehm nekî tu ber bi dîwa dikê. Di her di nixta de mero tişkê mûkî malûmatê me re hebe ne eqel şî 50 milmî ye. Tişkê mero di ey meca de mero çikê zone bê. Zone çi we? Yani yani gerek însan wê hesûbî xwe bike poşîkê mero dike muwaceheke bi hev re. Wextê tike derkeve, tike şoro çap û rast ortaya hev xê, tike mewdu'a kî muteşebe bike, bi mane çi ye? Mero nezan e yanî. Ez nixwazim mero nezan e. Û miletî me jî dilpak û elfikir besît e. Me çikê işte çikê cem gênde ew e yanî. Fewdo dihê orda ye, fewdo. Erê wele birê ciwan. Seheta te xweş.